Xwedanên şirîniyan di vê mehê de cûrên şerbet û yên şirîniyan zêde kirîne. Ji ber wê yekê daxwazek mezin heye ji layê hawilatiyan ve. Xwedê Remezanê em tiştê xwe zêdetir lê dikin wekî zelabîne, şerbet in em pitir lê dikin ji ber meha Remezanê û em harîkarîn gel xelkekê û sehrên me jî her wekî yê di berê ne. Ku sifra malê tu biçiya malê vê zelabiyeke, şerbeteke vê ser sifrê amade bin. Buhar wek xwe ye ev sal e û heza alemê zor ser şînayê heye ev sal e jî. Destpêk e, rojê destpêkê ne. Şînayê zor tê de firotin. Alem zor hez ser heye. Ji taybetî şerbetê. Belê. Heta nîskî gele newê heyîn, heta heşteka pitir jî heyîn. Cûrê nîne ê şerbetê ji ber hindê xelkê heza zor a ser heye. Ev sala da. Yek ji giringiyên li def rojîgiran di meha Remezanê de di demê fitarê de danana cûrên şirîniyan e. Her maleka tu biçiyê sifra wan pir e ji cûrên şirîniyan. Bêguman wextê tu 17 18 saeta çine xwe û zikê xalî bîtin leşê te pêdivî bi hêzekê ye. Pêdivî bi hindek tişta ye ku hêza xwe bizivirîn te ve hêdî hêdî. Bi min were ji ber hindê bihara pitir şirînahî li ser sifrê tê te komkirin. Da hêza leşê bizivirî te ve û leş hemî tişta pitir pêdivî bi şekirê dibît. Lewma ku ku dibêjin adatek wek û dabûnerîtek miletê me û hemî bisilman bi giştî şirînahiyê ser sifira xwe kom dikin û bo hindê de ew hêza leşî ya çûyî di çend saetê di borî de bizivirî te ve. Da bizanî ji layê tenduristî ta çi rade, şirînî di demê fitarê de başî û xirabiyên xwe hene, yan çi kar tê kirin li ser saxlemiya mirovê rojîgir heye. Ê bi rastî bi rastî lazim e xelk baş wî tiştî bizanî divê xwe lêbigeh tewa ku heyva Remezanê heyveke çansekî gelekî mezin e ku ew şêt rêkxistinekî bêxte xwarina xwe xaseten xwarineka saxlem dest pê biketin wergirtin nexwasime şirînahiya em cêdaxê ew reftara em bînîn ku ew xeletiya em bînîn vê gavkê Ev tişte bi şêwazekê dirist nayête bikarînan. Ev e çedê şirînayiya rabin wextê fitarê dirabin exleb şirînayiya da newêrê û ev e mezintirîn xeletî ye. Çunkî çênabîtin bi hîç rengekî tu fitara xwe her wextekî fitarek bibe çi sebeb bîtin xwe tu rejîmekî bikeyî tu çi tiştê bikeyî çênabîtin tu fitara xwe bi tiştê şirînayî bişkênî. Eleqel heke te viya tiştekê şirînayî bixwî jî lazim e piştî xwarinê bîtin bi çend saeteka bi çend demjimêreka. Çend rojeka Remezanê diborî di bazar pitir germ dibin we kirîn û firotin li bazarî ji layê hewlatiyan ve pitir tête kirin. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.